Dem baş şagirtên hêja çawa ne? Borê mamoste Danîş, mamosteyê zanyarî refê yazdeha îro waneya me zikmakî ye ya ne mendilî ye. Me got zanyarna hatin dîtin ku taybetîn hene neayne veguhestin bi zikmaknasiya ya mendil. Rabû çi kirin? Lêkolîna xwe lêkolînê xwe firehtir kirin. Lêkolînê xwe firehtir kirin. Hatin naskirin taybetîne nû derdikevin û navîn taybetîne nû û navîn derdikevin. Temam? Çawa ye? Ji ber ku çi? Ji ber ku her du cînên ku her du cînên ê dominînîs cînek li cem li cîna dî bi awayekî tam nake. Ev rewş xistine çi? Xistine rewşa ne tam. Temam? Xistine rewşa ne tam. Em ê niha çalakiyekê ser vî tiştî bin. Em bêjin tozbûn di navbera çi de? Di navbera guleka sor de û guleka spî de. Tozbûn di navbera guleka sor de sembola ênakê çi ye? Ramezina û guleka spî de sembola ênakê çi ye? Bêjin W ê mezin. Tê demê çi? Şêwazê derveyî ê nêr û ê mê, şêwazên zikmakî ê nêr û ê mê, encam, şêwazên zikmakî ê nifşê yekem, şêwazên derveyî ê nifşên yekem. Me gotiye çi? Me gotiye sor û spî. Di encamê de wê çi derkeve mamoste? Me di encamê de me dîna çi? Wê endamên pembe derkevin. Tamam? Wê encamên pembeyî derkevin. Tamam mamoste? Me got çalakiya me çi ye? Tozbûn di navbera guleke sor de û guleke spî de sembolê wana kê van e. Wê çi derkevê li cem me? Wê endamên ê go derkevin, gulê go derkevin wê pembeyî cem me derkevin. Tamam? Em ê ên me got şêwazên derve ê nêr û mê çawa ne? Me got sor û li vê derê me got çi? Me got spî. Li vê derê şêwazên zikmakî me got em ê bi tîpa çêkin sor me got di irê mezin in û spî me got W ne. Tamam wa encamê de mamoste yek ser yekê ya mezin û yek ser yekê ew jî ya mezin. Li vê derê çi derkevê? Wê reke mezin û wayeke mezin lê derkevê. Encam çi dane me? Gotiye wê hemû çi derkevin? Pem beyê derkevin. Tamam mamoste. Li vê derê çi derket me re mamoste? Sor û spî. Me tozbûn navbera wan de çêkir. Çi da me? Endam ne rengekî nû da me. Temam. Rengekî nû da me. Ne weke va rengê ku me çêkirî, rengekî nû da me, pembeyî da me. Hatin piştre çi kirin? Ev rengê pembeyî tozbûn di navbera wan de çêkirin. Ji bûna çi? Ev ê nifşê yekem in. Em ê niha va nifşên yekem em ê tozbûnê di navbera wan de çêkin. Me got şêwazên derveyî ê nifşê yekê, şêwazên zikmakî ê nifşê yekê û li vê derê ev wê nifşên duwa din e me. Tamam? Li vê derê em ê dênin çi? Pembeyî û û pembeyî. Tamam? Me got sembola pembeyî bû çi? Bû yeke mezin R û W. Li vê derê jî R û W. Tamam? Li vê derê em ê nêvî dine ya mezin û em ê nêvî dine ya mezin. Tamam? W li vê derê R. Li vê derê jî mê nêvî dine R û mê nêvî dine W. Tam em bi îngilîzî dibêjin tamam. Ne muşkile ye. Li vê derê wê çi çêbê mamosta? Me got em ê carekê vê derbî vêkin. Carekê em ê vê derbî vêkin. Tamam? Piştre me ên carekê me vê derbî vêkin. Carekê me ên vê jî. Wê çi li cem me derkeve mamosta? Ev vêra. Ev vêra. Ev vêra. Û ev bi vêra. Tamam. Di encamê de mêzên çil cem me derket mamoste. Li vê derê ev çi ye mamoste me got? Ev sor e. Tamam. Li vê derê ev 50 jê çi derket mamoste? 50 jê ba me got RW çilo ye? Ev pembe ye. Pembeyî ye. Li vê derê ev çi ye mamoste? Vayê xuya kire ev spî ye. Taybetî ne nû derketin ceme ribek jê sor derket û nêvî jê pembeyî derket û ribek jê çi derket? Spî derket. Tamam mamosta. Li vê derê mamosta di rûpela 38 de çalakiyek giriftariyek li cem me heye. Hûn ê wênakê çareser kin û di waneya vê de em ê çareser kin meyzênin çareseriya we rast e ola ne rast e. Tamam? Çi ye ew nakê? Dibêje çi? Dibê pergertin hûnê di navbera kî de di navbera golikeka golikeka xwedî rengên çi? Xwedî rengên spî de û çêlekeka xwedî çêlekeka xwedî rengê sor hûnê çêkin. Tamam? Di rûpela sû 18 çêlekeka xwedî rengên spî û golikeka xwedî rengên sor û di encamê de çi ceme derdikevê wê taybetiyeke nû derkevê yeka çawa derkevê wê golikên êgo rengê wanakê belek wê derkevin. Hûn ê ji min re ya rûpela sû 18 de hûn ê çareser kin. Tamam mamosta? Em niha gihane çi? Zikmak nasî û zayend. Zikmaknasî û zayend. Li vê derê mamoste hûn ê vê wanê li ser pirtûka xwe dên mamoste. Em bêjin ev ev kromozom em nakê ji dê ye û ev ji bav e. Tamam. Ev çend kromozom li serê hene? Ev ji dê ye û ev ji bav e. Li vê derê mamoste di şaneya gewdeyî de ya mirovan de 23 cotên 23 cotên kromozoman hene. Tamam. Di şaneyên gewdeyî de yê mirovan de çend kromozom hene? 23 23 cotên kromozom hene. Li vê derê 23 û li vê derê jî 23. Tamam. 22 jê yani digihê jimara 22 her du. 22 jê çi ne ev nakê? Kromozomên ê gewdeyî ne. Û ev her du cotên dawî çi ne? Ê 23 ye ev kromozomên ê zayendî ne. Tamam. Li vê derê me got çi ye? Me got di şaneya gewdeyî de li cem mirovan 23 cotên ê kromozoman hene. Me got 23 ji dayikê ne û 23 ji bav in. Lê belê 23 cotên ê yekem ev nakê çi ne? 22 ê cotên ê yekem ev kromozomên ê gewdeyî ne. Lê belê herdûkê talî ê 23 ye ev nakê çi ne? Ev ê zikmakî ne. Temam? Ê zayendî ne hele. Li vê derê bi çi tê diyakirin? Ê bav bi X Y tê diyakirin. Û ê D bi X, X tê diyar kirin. Gon bêjin pergertinê em çê bikin wê çi li cem me derkeve mamoste? Li cem me em ê nêvî dinê de û nêvî jî wayî re tamam gon bilo bêjin vê dirê jî wê li cem me nêvî bê. Tamam. Li vê dirê talî li cem me çi derkeve mamoste? Wê ev x bi vê x'ê re û ev x bi x re tamam wê di x cem me derkevin û x y wê derkevî û ev jî li vir x x x y. Tamam mamoste. Li vê derê x x çi ye mamoste? Ev mê ye. X y çi ye mamoste? Ev nêr e. Li vê derê jî x x çi ye? Ev mê ye. Li vê derê x y çi ye? Ev nêr e. Tamam? Madam ku em dibêjin x y em dibêjin ev ji ku derê hatiye? X y ev nakê ji bav hatiye. Mana tu kî ji vê derê ji cema cûrên cûrên ê nivş hela cûrên ê zayindî li cema derdixê destnîşan dikê kî li cema ê bav ew destnîşan dikê cûreyên ê zayindî. Tamam mamosta. Ji ber çi mamosta? Ji ber ku ya nêr x x tenê ye û ya mê çi ye? Hele ê mê x x e û ya nêr x y hene. Do cînên wînakê hene û ê ya ya mê ji cînekê pêk tê. Tamam mamosta. Me li vê derê nas kir. Me got Şaneyên gewdeyî me got ji dê û ji bav 23 kromozom hene ê coteyî ne, 23 jê li cem bav in û 23 ji cem dê ne. Me got her 22 ê coteyî ê ê ewil çi ne? Ev ê kromozomên gewdeyî ne û ya 23 ya cota 23 ya ev ya zayindî ye. Temam mamoste. Li vê derê mamosta em ê çi bin niha? Em bibê çima x x çiqasî ji y mestir e? X mamosta sê cara li y mestir e û x 1020 cîna dihewênê y 122 cîna dihewîne. Tamam mamosta. X sê cara li Y ye û X 1020 cîna dihewînê û Y 122 dihewînê. Tamam mamosta. Me got 23 û 23 hijmara wana kê dibê çiqas mamosta? Dibê 46. Yani 46 kromozom li ser şaneya gewdeyî ya mirova hene. Lê belê got bû 47 ev çi nexweşiyê dê me? Nexweşiya mengolî dê me. Temam? Ev ê mengolî got ma dibînin li cem wana kê kromozom bedla me hema got 23 ji bavin û 23 ji dê ne dibine 46 li cem wana kê ev kromozom dibine 47. Got bû 47 ev mengolî derdixe. Ev nexweşiya mengolî derdixe. Em niha em gihane em ê hinek nexweşîna xwe bin û me waneya xwe bidawî kin. Çi nexweşiyek cem me heye dibêjinê de reng korî. Ev nexweşî çi ye? Reng korî çilo ye mamosta? Ê bi vê nexweşiyê bê rengê kesk û sor ji hev dernaxê. Çima mamoste? Ji ber ku li vê nexwe di vê nexweşiyê de çi heye mamoste? Sedema hebûna du çî du cînan heye. Sedema ênakê hebûna du cînan heye. Cînek yek jê dîk ya biçûçik e û yek jê ya mezin e. Ya biçûçik ev ya nexweş in. Tamam? Û ev ya ne nexweşiyê ye. Tamam mamoste? Ev ya nexweşiyê ye û ev ya ne nexweşiyê ye. Eva biçûçik dirajeya nexweşî. Em karin li waneya xwe rûpela 42 de meysên mamoste. 42 de mamoste li cem me çi heye? Hûn dibînin bav saxlem e û dê dê hilgirtiye. Temam. Çi dê me li vê derê? Li vê derê zarok çar zarok dane me. Zarokek jê saxlem e. Û yek keçikeke kurik jê saxlem e û keç jî saxlem e û keçikek jê çi dane me hilgirtiye temam hilgirtiye û kurikek ev nexweşî pê re heye. Piştre li cem me çi dênaye jî di waneya 42 de Rûpela 42 de bavekî nexweş e û dêyeke saxlem e. Çi daye me? Di kurikên ê saxlem dane me û di keçikên ku hilgirtî ji nexweşiyê re dane me. Temam. Piştre mamoste. Dayik dane me çawa mamoste? Û bav dane me çi? Tamam. Dê dane me çi mamoste? Dê dame me ya hilgirtiye. Tamam? Û bavekî çi dane me? Bav nexweş e. Li vê derê wê çi derkeve dawî me re? Wê. Tamam? Ev carekê vê re, ev carekê vê re û ev jî carekê vê re, jî carekê vê re. Tamam. Û Tamam. Vê derê mamosta x x çi ye? Ev Ev nakê mê ye. Tamam. Mêyeke çi ye? Ya veguhestiye. Tamam. Mêyeke veguhestiye. Li vê derê ev çi ye? X Y ye. Nêr e. Tamam. Bes çi ye ev nakê? Ne nexweş e. Saxlem e. Li vê derê X X e. Lê belê raştiye çi ye? Raştiye ya nexweşiyê. Ya cîna nexweşiyê ye. Ev mêyeke nexweş e. Temam. Û ev nakê jî çi ye? Raştiye ya nêrekî çawa ye? Nêrekî raştiye cîna nexweşiyê ev jî nexweş e. Vê derê çi da me? Mêyeka veguhestî da me, nêrekî saxlem da me û mêyeke nexweş da me û nêrekî nexweş da me. Temam mamoste. Ev nexweşiya hela ev nexweşiya ya reng reng kora ye. Temam? Ev sedema ye. Li cem me çi jî heye? Li cem me nexweşiya şêkir heye. Nexweşiya şekir ev nakê nexweşiyeke zikmakî ye. Sedema yê nakê di sedema nikaranîna nikaranîna heftxelîtokê nikaranîna heftxelîtokê helbirandina helbirandina hirmona Hormona însolîn bi qaseyeke bi qaseyeke goncaw çêdibe. Temam ev sedema wê nake ye. Û çi nexweşî ji me heye? Nexweşiya albînêsm. Temam ev nexweşî çi ye? Hûn karin li waneya xwe di rûpela 43 de meyzênin. Ev ev nexweşî nexweşiyeke zikmakî ye. Dihêlê ku çi? Dihêlê ku pora mirov spî bibe û çermê wanakê pembeyî dibe û çavê wanakê dibe bêrengî. Temam. Û çi nexweşî jî cem me heye? Nexweşiya telasîmya ev groverkên sor û rêjeya rêjeya hîmoglopîn winda dibe di xwînê de û xwîn kêm dibe û xwîn kêm dibe û ji ber vê yekê nexweşên ku bi vê nexweş mirovên ku bi vê nexweşiyê bin mirovên ku bi vê nexweşiyê bin wistabûn li cem wan nake çêdibe. Temam mamoste û gelek nexweşiyên din hene ê zikmaknasî ne. Bi vê awayê me waneya xwe bi dawî kir û in di xêr û xweşiyê de bimînin.